Parêzgeha Duhokê ku li jêr dirûşmê Parêzgeha Hewlêr ya bi tenê nîne, em jî şirîkê teweyê ne û şirîkê xema wê ne. Parêzgarê Duhokê li dem li dest dest bi pêkînana du lijna kir ku ew lijne pêkhatî bûn ji cenabê parêzgarî û cêgirê parêzgarî û herdîsan jûra bazirganî û ketiya belêndera û herdîsan rêveberiya koç û koçberan û ew endamên mekteba nivîsîngeha parêzgarê Duhokê ye. Ku lijneke li parêzgeha Duhokê ya dest bi kar bû ji dihî were ku ew alîkariyên deravî pê welgirîtin. Her dîsan me wek stafê rêveberiya koç û koçberan bin îşrafan ku bin çavdêriya parêzgeha Duhokê me lijnek li vêrê jî pêkîna bi serperiştiya rêvebera me Menal Mihemed ku ew kelûpelên pêtiviyên jiyanê di rojane her kelûpeleka hebîtiyê pêtivî bîtin û Ya baş bîtin em şên wergirîtin û harîkariyan pêşkêşî xelkê Hevlêrê bikin. Ku ev her du lijne ji dî were dest bi kar bûn bi mayê hefteyekê dê berdewam bin û bi xirvekirina harîkariya. Em jî wek bangawazî, wek daxwazî ji xelkê Duhokê dikin û ji hemî sermayedarên Duhokê dikin ku bişên destê harîkariyê bo xelkê Hevlêra paytext dirêj bikin. Ji ber ku em ê di em ê di Kurdistanekê de, di herêmekê de em hemî êk xêzan xwe didanî ji ber hindê jî Jiyan ya hosa em car em dê pêdivî bin car ew dê pêdivî bin. Ev lijneyê dest bi kar bin heta nûke bi şêweyekê baş îstîcabe heye heta nûke kelûpelê têne komkirin têne xirvekirin em li ber dan 24 saeta tîmê me danayîne li rêveberiya koç û koçberan.